Ez û tu hevalên heynarên heynarî. Ez û tu hevalên delalê. Narîna çiyayê heynarên heynarî. Narîna çiyayê delalê. Nav gul û giyayên heynarên heynarî. Nav gul û giyayên delalê. Bin serê zavayê heynarên heynarî. Bin serê zavayê delalê. Hulya babe min de heynarên heynarî. Hulya babe min de delalê. Narîn gula günde heynarên heynarî. Narîn gula günde delalê. Negriza baxurte heynarên heynarî. Negriza baxurte delalê. Em ê hatî te bo heynarên heynarî. Em ê hatî te bo delalê. Bike karê xwe bo heynarên heynarî. Bike karê xwe bo delalê. Girîn bêfeyde bo heynarên heynarî. Girîn bêfeyde bo delalê. Narînê heynarên heynarên heynarî. Narînê heynarên delalê. Narînê heynarên heynarên heynarî. Narînê heynarên delalê. Saeta we xweş. Îca temaşevanên hêja em gihîştin dema muzîkê. Me goya me îro henim sohbeteke gencan em ê bikin, em ê jê mêrvê dengê muzîkê em ê zêdetir bikin. Tabî ciwanên me yên ku niha li stûdya me ne bi piranî dengên Serhedê û xisûseten jî herêma Botan yani herêma Cizra Botan bi stranên wan zêdetir dengê wan lê tê ji ber ku ji wê derkêne. Îca ka were em wan ciwanan em nas bikin. Arê de îca hinek heta ku ji destê me ve me jî lê xiste. İnşallah me rîtma wan xira nekiribe yani. Recep Cülüm. Recep xêr hatî çavo. Tu çawa nî? Baş e. Tu ji Cizîrê bi xwe yî? Ah, Cizîrê xwe yerlî. Yani nava Cizîrê? Eh, nava Cizîrê. Yerliyê Cizîrê hene yan tev jî gundan e? Hene. Hene nasa? Yerliyê hene. Gundê we heye? Gundê em ji xwe Cizîrê ne. Gundê mesela gundê bavê te. Gundê bavê min? Eh. Heye nasa? Eh. Li hêla Sûriyê yan li Yê Cizîrê. Yê Cizîrê. Eh. Way ser sera ser çavara. Ana diya te bavê te me temaşe dikin. Te ji wan re gotiye an tu gîzlî hatî? Ne min gotiye. Hene gîzlî hatine ha ez ji wan re bêjim yani. He? Seyr dikin yani. De baş e. Ser sera ser çavara te Recep Can. Fener îro mêvanê me Fener Aslan ku ew bi xwe. Ji eslê xwe ji ji Sûriye ji Qamişlo. Ji bajarê Qamişlo. Ji bajarê Qamişlo, bajarê Evînê yî tê. Bajarê Evînê erê. Lê tabî ji niha wek bêjin neh nêzîkî neh sal e jî tu li Sûriyeyê çê tê ji Cizîrê. Neh sal e min Cizîrê de ez dironim bi rastî pir xweş e jiyaneke xwe pir xweş ê ez diborênim. Tê û birayê xwe. Na tew na birayê xwe wa da. Ser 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 çavan re tî fene. Çi muzîke muzîkê eleqedar dibî ji xwe? Ez aram li muzîkê de me. Yanî Tu gîtar tenê lê dixî ya? Gîtara û dengbêjiyê jî. Dengbêjiyê jî. Oho gencê me dengbêjiyê. Hûn te hazir kiriye hûn tiştek bêjin dengbêjiyê? Xwedê hez ke me bêjin dengbêjî. Eyda baş e ser sera ser çavan re. Ahmet Özdemir niha ew jî ciwanekî me dinê ye. Ahmet jî ji Cizîra Botan e. Bira wek bêjin Hakan abi wisa piçek çavî nîzik bike maşallah çavekî wisa delal li ser Hakan heye. Çî bi xêretî Hakan? Ez jî Ahmet lo. Gelek spas abi. Tu çawanî baş î? Şükürê Xwedê baş e. Tu jî Cizîrê yî? Belê Cizîrê Botan. We li hevdu berê we nas dikir yan û ketin ew kê we hevdu nas kir? Em ketin cem em Komê yan ya grubê? Komê de me yek nas kir. Ahmet ji min re got pêşiya programê ji min re got got keko bi me re zaf sohbet neke em dixwazin muzîkê bêjin. Min got Ahmet Belê stranê me zehf in. Me got Ahmet ma min bîra tu ji spîkerekî sunuciyekî tu wisa bêjî çû ji te de. Her tim ê te bi xeber danê. Em tersin ey tu nizanî. Ser çawa hatî Ahmet can. Hecî Ozmen, Hecî çî bi xêr hatî? Ser sera ser çavan hatî. Ev meseleyek e Hecî ez bawer im bavê te çiye Hecî ne wisa? Bavê min ne dibe Hecî. Yani çima ye navê te danê Hecî yani? Navê min Ji Hecî ji wext dema Hecîya bîye hatî dinyayê. Çê dibe. Çîroka wê çîroka xwe niz navê xwe nizanî. Îda Hacî ez xwedê da me ji ber wê. Ha Îda Hecî ya. Wê çaxê dom girê te hindik ma. Ne wisa? Ocaqê. Ocaqê ye dom girê te. Ha Îda Hecî ew hingî ocaq bû ne wisa? Ê de baş e ser sera ser çava re hatiya. Cizîr çawa ye di vê navberê de? Sebra we tê û nayê çi dikin? Xweş e. He? Xweş e. Sebra we genca tê tabî. Şeveqê hûn dertên heta êvarê tolaz molaz wan de re digerin win. Di vê navberê de temaşevanê ja mesajên we, peyamên we daxwaz werin em bigirin. Wisa îstek filan bê van were em bigirin yan hûn dikarin bêjin îsteka? Heyê em bizanin. Heta ku ji destê we hebe. Ahmet te forsa xwe avê te got stran pir in. Ka ez ez bixwînim. Mesela binê awaz awazê bixwînim. Çûş te de min ji te re got vê te negotina. Gotiye strana Derwêşê Evdê. Bise em ê hazir bikin wênakê. Kîr stran Derwêşê Evdê ez. Bise ew kaka gotiye ji gencê me re maşallah gotiye Xwedê wan bisitirîne gotiye bira stranên zêdetir yên Mihemed Arifê Cizrewî Tişta razî hene. be. Yê dizanî ne wa. Ka em wisa bikin. Di sona programê de heneke wisa em potporiyek em bikin. Çi nabe? Bira dilê herkesî xweş be. He? Baş e. Îca hûn koma grûba ew kê ne? Genç Gençlik Merkezi. Genç Gönüllüler Korosu. Belê. Cîze Gençlik Ya Merkezi. Cîzreyê ne ya navenda çandê kultur merkezî ye ne wisa? Hûn li wê derê jî koma muzîkê ne. Koma muzîkê. Ya mesela koma muzîkê dibêjim mesela tu tewkê lê dixî, tu darbûqe lê dixî, tu defê lê dixî. Her kes ayrı ayrı tiştekî lê dixe. Hinek dengê wan xweş in. Wek komek çend hebin win? Em nêzîkî sih sih li Sih li bin. Sih heb têne. Hûn sih li bin niha çar kesên ji wê sih li sih li bin hûn li vê derkêne. Belê. Ê deka kerem kin. Em û dengê we godarî kin. Hûn ê tek tek bêjin, çîf çîf bêjin. Kî pêşî dibêje? Hûn tev jî dibêjin. Tev de. Heva he jî tev de. Lê wekî dî yek û yek. Kî jê hûn ê kî çi bêjin ana? Were were Esmer Xan. Were were Esmer Xan. Ah ajî. Em dikarî sone re silavgê bidî Cizîra Botan ne? Silav? He. Wala em nizanim. Li gora ku dengê we û performansa we baş be em ê em ê bişînin. Tamam. Ku performans ne baş be çayê me ji xwe ew kin germ in ez ê serê we ba. Deka kerem kir. Em gotin. Were were Esmer Xan were were Stûr Mercan Were were Esmer Xan were were Stûr Mercan. Bejnê te nadim ser soza mêrê berê. Terka çavê te nadim ser soza mêrê berê. Were were esmer xan, were were stû mercan. Were were esmer xan, were were stû mercan. Destê xwe bide destê min, biçin Cizîra Botan. Ez ê te birevînim, bibim Cizîra Botan. Ez bernadim, bernadim, destê esmer bernadim. Ez bernadim, bernadim, destê esmer bernadim. Terka çavê reş belek, darê dinê qet nadim. Terka çavê reş belek, darê dinê qet nadim. Were were esmer xan, were were stû mercan. Were were esmer xan, were were stû mercan. Destê xwe bide destê min, biçin Cizîra Botan. Ez ê te birevînim, bibim Cizîra Botan. Min vê ez bêm mala te, ser xatirê dîtina te. Min vê ez bêm mala te, ser xatirê dîtina te. Fêhê dikim ji bavê te, ewrê çavê diya te. Fêhê dikim ji bavê te, ewrê çavê diya te. Were were esmer xan, were were stû mercan. Were were esmer xan, were were stû mercan. Destê xwe bide destê min, biçim Cizîra Botan. Ez ê te birevînim, bibim Cizîra Botan. Destê xwe bide destê min, biçin Cizîra Botan. Saeta we xweş be. Çayê xwe dikarim bixwim, bi çayê we sar nebe. Paşî ca nebêje em çûne Enqerê çayek jî nedane me. Ka çayê xwe vexwim. Îca hûn heta çayê xwe vedin em jî hinek wek bêjin agahiyeke bidin. Malûm e muzîk yan jî em bêjin çandek yan jî em bêjin tiştekî ku meriv xwe pê re mijûl bike. Her çi be bila bibe yani. Heke spor be, heke em bêjin amûrekê lêxistinê be, werzîşek be yanî meriva bêguman ji xirabiyan dûr dike. Ji ber ku meriv enerjiya xwe zêdetir dide ser wê sinetê, wê hunerê. Ez dibêjim tavsiyekî wek bêjin dê û bavan ku dê û bav tebî vê yekê baştir zanin. Em bêjin hesasiyeta wan jî zêde. Lê li gel tecrûbe û pispora muzîk meriv ji tiştên xirabiyan jî dûr dike. Yani meriv ji ber ku karekî hunerê meriv bike ne mimkun e ku meriv bikeve karekî ne baş. Ez di wê baweriyê de me. Tu çi dibêjî Recep? Belê eynî. Yani mesela tu karê min ne karê muzîkê tu bi muzîka re xwe eleqeder neke Xwedê zane tu nav zikak û kolanên Cizîrê te çi dikirin. Rast e. Ne wisa ye. Eynî were. Çek jî meriv mijûle xwe bi awê baş bi kar bîne meriv wextê xwe û vala jî Zeman jê dibarîne. meriv henim sinetekî çêdike belkî Xwedê bike qismet Em we li konserên Anqere Îstanbulê jî em bibînin. İnşallah. Dengê kî jê xweş e rast min re bêje. He? Dengê we teva xweş e. Na na mesela em bêjin û tên cem hevdu kî dibêje ez dibêjim bira bira ew bixwîne. Na em tişta li nêva me de nîne em ti ca nabêjî ez ê bêje ew bêje ew dibêje tu bêje êdî dibêje tu bêje. Hemû yek. Kuro kes tune lo em xwe xwe ne lo. Em rastiyê bêjin yani. Ne rastî. Rastî bêjî. Ew di qoliya te. Ew çi ye mesela serî çi dinivîsîne? Ser vê? Min merak kir. Ez jî. Sağ ol. Ka Xwedê zana êdî navê kî ye te te nivîsandiye lê belkî. He? Dê navê navê min û de hevalê min. Ser dizîka bixwînim. Aşkım seni. Binê ê tiştê dê min nexwandiye ha. Seryoz dikê. Mîrzan Sîpan Hacî Êzmen Egîd Xweşmêr. Ha navê te navê ew kê xwe nivîsandiye ku tu ji wan hez dikî. Îca Hûn ê çi bêjin, kî çi dibêje? Te xwedayê Recep, te xwedayê pêşî weka ku serokê tîmê tî, he? Weka ku nûnerê yanî temsîlciyê. Piçûkê me ew e. Piçûk ew e. Xwedê Recep gotina çûçika paşî kir. Here paş. Hatiye pêş ca. Kî ji me re çi dibêje? Sira kî ye? Şerxiyê bêjî. Hûn ê çi bêjin ji me re? Bawera ba em ê Cizîre Cizîre wê bêjin. Hûn ê sa bi hevdu re pêk ve bêjin. Dîsa bi hevdu re Ahmed ê ê ji me re pêş. Ahmed. Ahmed. Solîstê me tê. Te got min re zaf xeber nede. Tu çi mektebê? Belê min xelas kir xwe unîversîte hazir bû. Çawa bû tercîh filan vê wan te da? Nexê min îsal neda ji ber ku dersên wan heta sala. Dersê me çi heta sala kane? Hê piçek di ders qistînin. Ha, divê tenek cî haziriya xwe bikî. Da ku bölüma ku tu dixwazî. Binê tu wisa nebîjî çû ji te de ha ez ê te têxim nava feq ewkê ha xefik mefikê yanî. Kîja bölüm dixwazî? Müzik ser müzîkê yan ser tiştekî? Konservatuar. Ser konservatuar. Yanî wek solîst ya wek. Mamostê müzîkê. Mamosteyê muzîkê. Belê. De ka Ahmed em ji te guhdarî kin ka dengê te çawa ye? Ca em jî notekê bidin li gel temaşevanan. De ka kerem. Cizîre û cizîre way, cizîre û cizîre way, Seet û zincîre way delala min wezîre way. Seet û zincîre way delala min wezîre way. Mîr Hesenê Batilî, Mîr Hesenê Batilî, Evdik çima tu digrî delala min xelkê birî. Evdik çima tu digrî delala min xelkê birî. Cizîre cizîre way, cizîre cizîre way, Seet û zincîre way delala min wezîre way. Seet û zincîre way delala min wezîre way. Nêrdîşe nêrdîşe way, nêrdîşe nêrdîşe way, Şeşa evdê pûşe way delala min dervîşe way. Şeşa evdê pûşe way delala min dergûşe way. Cizîre cizîre way, cizîre cizîre way, Seet û zincîre way delala min wezîre way. Seet û zincîre way delala min wezîre way. Seet û zincîre way delala min wezîre way. Dengê te perfect e. Vê strana jî gelekî xweş e yanî. Cizîrê wisa ê ku hûn dibêjin ya a ev a a ev e hunermend, a ev e stranbêj. Kesek wisa heye ê ku hem ê kevn hem ê nû. Zehf in. Kî ye mesela ê ku tu dibêjî ew perfect e yanî. Ê niha sax wa yên Ê sax jî dibe ê emrê xwe jî kiriye. Navê hemiya derketine jî Arif Cizra Mehmet Arif Cizrabî, Hesen Cizrabî, Mesûd Cizîrî heye. Zehf. Hûn hevdu dibînin Mesûd? E canan Ez hatim Cizîra Cizîrê me min û Mesûd me hevdu nedîtiya. Zehf. Karî zêde be me zaf godarî dikan. Şansa jiyanê mîsal mo divê xwezka mo vî însanê bibîne mo nabîne. Jiyana me nabîne. Eynî were. Erê xwedê. Îca ez vê ez vê bêjim niha hûn tev mektebê dixwînin. Tev mekteb dixwînin wisa Recep. Te jî qedande? Ji weka Ahmet li hêviya saleka din ye. Çima ya genelde bi kesê ku bi muzîkê eleqedar in dersê wan jî baş in ya. Yan wextê we çênabe hûn herin mektebê. Belê. Xêr e. Ne mîsal. Hawa Cizîrê wisa ye çi ye? Ne ku hawa Cizîrê were bi rastî muzîk alaka mektebê muzîkê de gelek hinek dibêjin alaka gelek tê de heye bes min bawer alaka tê de nîne mîsal. Min bi xwe dixwend. Min muzîk dixwest yanî. Yanî tabî ku meriv hewl bide dika Xwedê zana win Cizîrê çi dikin. Ax Xwezî zana. Cizîr çawa ye win bi çavekî çawa lê dinêr mesela Ehmed ji te pirsim. Cizîr mesela ez hatim nêzîkê mehek wan li Cizîrê mam. Belê. Yanî kesî dibêjî Cizîr xwe ser Cizîrê dikujin yanî. Cizîr gelek memleketek xweş e. Germ bû îro mesela do win hatin germ bû. Tabî gelek germ bû. Gelek germ e. Enqere çawa ye? Enqere hênik e. Hênik e ne wisa bihar bû yanî. Weke bihar e bi rastî. Îca ez hinek mesaja bixwînim ji we re. Çêdibe? Çêdibe. Ji Almanyayê mesajê we hatine gotin siba we bi xêr be ji Cizîra Botan ez jî Cizîra Botan im Mihemed e mesaj şandiye ji min re Mihemed Cizîrî Gotiye me hesreta Cizîrê em şewitîn, ka bira ew hinek behsa Cizîrê bikin. Wala hesreta te hesreta Cizîrê şewitî, Cizîr jî niha ji germa dişewite yani. Kaptan mesaj min re şandiye gotiye siba we bi xêr be ez aniha li we temaşe dikim. Cano Cizîrî mesaj we re şandiye gotiye serkeftin ji we re dixwazim. Îca Cano nabe. Tev cano ne ya heyra ê ku ji me re mesaj şandine. Kî dibêje? Recep tê? Ê te ji dilê te tu konservatuarê bixwînî? Belê. Yani beşa muzîkê yani. Belê. Te wek ser ser amûrekî ser wek bêjin aletekî yan wek Ahmet vî müzik öğretmenî? Müzik öğretmenî. Müzik öğretmenî tiştî nasa? Ê de ya bi xêr. De ka bêje em te godarî kin. Me ya Ahmet e me biryar da me got tamam Ahmet Tamam e. Ne hewce sınava ye. Dike kerem. Nebû nebû çirkin nebû ev dilê min qet şa nebû. Nebû nebû Çipkin nebû ev dilê min qet şa nebû Bara bû bahoz rabû mezîna dilê min xirabû Bara bû bahoz rabû mezîna dilê min Xirab û derdê min o lo lo dilê min o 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 derdê min o lo lo dilê min o. Min xêr nedît ji evînê ji vejînê li vê dinyayê. Min xêr nedît li evînê ji vejînê li vê dinyayê. Bara bû bahoz rabû mezîna dilê Xirabû, xarabû, bahoz rabû, mezîna dilê xirabû. Saet xweş. Spas dikim. Gelek sax bî. Jê tenê stranê wisa em bêjin yên nûjen, yên nû tu dibêjî yanê wisa yê kevin jî hene? Yê kevin jî heye. Yê me gotî yê kevin bîn. Çawa yê kevin? Ha yê pêşî. Yê Cizîrê. Mesela ew berê tu dê weka payîzok û filan bêvan û dikarin bêjin tiştê wisa hûn hazir kiriye yan payîzok e? Payîzok tê nû. Tu hazir nekiriye? Na hazir nekiriye. Hazir nekiriye. Te çi bêjî? Tu jî dibêjî wisa Hecî? Te jî mekteb qedan? Tu jî weka Ahmed û Recep tê hêviya saleka din î? Ne hêviya sala din me, ne ez açıqê de dixwînim. Tu açıqê dixwînî? Açık lise. Kîje kîje kaçıncı sınıf e? Ez di du e. Lise lise 2 yani em bêjin. Saleka din ew xilas bibe. Dersê salek di sal dî. Tu jî vê muzîkê re eleqeder bivî dilê te heye ew he? Çawa yani mesela kesekî ku muzîkê re eleqeder bibe li Cizîrê. Mesela ez bawer im piştî vê programê hûn ê li Cizîrê rehet rehet negerin yani. Ez wê texmînê me yani. İnşallah. Hûn ê bêjin ha çima we vêna neke û çima vêna nizanbûn. Ya we vêna we çima ezber nekiribû. Ez tiştê wisa ji we re bêjim belkî. Çêdibin. Ne wisa? Bawerim çêdibe yani. De ya bixêr. Sıra te ez bawerim Hecî. Sıra kî ye? Fener tê? Tê bêjî. Min bawer e sıra Hecî ye. Hecî tê bêjî. Sıra te ye Hecî. Min xwe ra negir giriyam bi şev û rojan. Min xwe ra negir giriyam nava nîgaşan. Min xwe ra negir giriyam bi şev û rojan. Min xwe ra negir giriyam nava nîgaşan. Ruhê min tenîk bûye yarê, dilê min dişewite yar. Ruhê min tenîk bûye yarê, dilê min dişewite yar. Çawa bêjim nizanim, hez dikim ji te çîçeka çolê. Çawa bêjim nizanim, hezkirina me mozînê. Çawa bêjim nizanim, weka rojekî Newrozê. Çawa bêjim nizanim, hez dikim ji te kulîlka çolê. Çawa bêjim nizanim, hezkirina me mozînê. Çawa bêjim nizanim, weka rojekî Newrozê. Meraman bike baran berf û barana. Meraman bike delalan çol û newalan. Meraman bike biharan berf û barana. Meraman bike delalan çol û newalan. Ruhê te tenîk bûye yarê, dilê şêrî dişewite yar. Ruhê te tenîk bûye yarê, dilê şêr dişewite yar. Çawa bêjim nizanim, hez dikim ji te kulîlka çolê. Çawa bêjim nizanim, hezkirina me mozînê. Çawa bêjim nizanim, weka rojekê Newrozê. Hezkirina Memozînê Çawa bêjim nizanim weka rojekî Newrozê Çawa bêjim nizanim hez dikim ji te kulîlka çolê Çawa bêjim nizanim hezkirina Memozînê Çawa bêjim nizanim weka rojekê Newrozê. Eyvallah sağ ol. Ji xwe ji dil gotiya o. Balê çi ba. Kî ew ê ew ka konser navê qoliya te te wî? Çi sen qoliya me ne babo. Ay hacı ay. Tepekiya me çi. Saata te xweş hacı ya. Ji te re dibêjin hecî yan dibêjin hacî? Xwedê hene hene dibêjin hacî, hene hene Lakabê te heye mesela? Şêrzer e. Şêrzer. Yê te Ahmed? Nîne ne. Çavşîn. He? Çavkes. Belê kes ke çavim. Ji te nabêjin Ne. Çavkes. Çavkesko. Na lakabê te tune hane? Tune. Nava hevala de lakaba hevdu teynan yani. Ne xe tune. Ji te dibêjin Ahmed. Belê. Yan dibêjin Ahmê. Kîja her du kare ji gu erê. Ahmet Ahmet. Her du aynı ne? Fark nîne. Fener? Navê Fener Mehmet e laqabê min. Fener Mehmet. Sawadiya min tenê diğeyirê. Fener Mehmet. Fener Te Recep? Recep. Recep. Tenê te got çi Şêrzer. Şêrzer. Xwedê heyra laqabê te süper. Ji dil bêjim yani. Weziyeta laqabê xwe jî te şuna aşkım da Ne aşkım. Vallahi billahi arkadaşlar. E ca ev ana rojeka wan çawa derbas kirin li Cizîrê? Ez ji kî pirsim? Ahmet te got bû ji min nepirse nefse ca ez ê ji te pirsim. Ji te re got. Tu hîn bûyî usûlê yani. Belê. Çawa ye mesela tu şeveqê radibî? Belê. Yan ji ber ku hûn şeveqê radizên hûn şeveqê ranabin? Hin em zû radibin. Zû radibin. Zûya te çiqas e yani saet çi ye? Hefte heşte en dereng heşte. Ro ana diya te miya te bavê te mesaj bişîne ji me re. Ne can ez çim îş ji ber ku wê yanî. Ha tu zû radibî ji xwe yani. Belê zû radibim. Ê tu zû radibî em bêjin tu ji şeşa hefte jî îş ser tê yan derengtir. Nehê deh. Neha deha. Belê. Heta ber destê êvarê yani wê çaxê. Rojê xwe tatîlê tu çi dikî betlanê? Tehtîla ez şixulim yani. Tatîlê de jî dişixulî? Belê. Yani rojên şixul de rojek min ayırmış ki. Tamam mesela tu wê rojê çi dikî? Tu hevala re tên cem hev. Belê müzikê re. Kîja saet mesela hûn li ku derê zê hûn tisa gençlik merkezî têne Belê cem hev. gençlik merkezî roja îna pêşema. Yani gençlik merkezî aslında merkezeka wê ye ku hûn digihîjin hev dû nasa. Herkes tiştekî dike nava rojê de. Tiştekî dikin. Dersê distênin, prova ji xwe re dikin, xebat Yani dikin. ne ku çano re tine heye, tiyatro heye, ez bêjim te îşaret dîlî heye, dersa Tirkî heye ya Erebî heye. Yani Yani hene. bölümün beşin ayrı ayrı cuda cuda hene ne tenê müzik Ha. Ew gençlik merkezî bahsa gençlik merkezî yê Tirkî. Yani ji xeynê wê gençlik merkezî gelek kes dikevin wê derkê dertê. Rast e. Potansiyela gençe jî heye mesela min li Cizîrê dîte heqeten gencê me hene. Lê tiştek min dîte nizam belkî ez yanlış bim belkî di Remezanê de wisa bû. Zêdetirê jî nîzîkê emrê we ne ê ku gencên zêde. Mesela em bêjin kesên ku 25 jortir min pir nedîte. Belkî jî derketine ji bo xebatê ji bo xebitandinê belkî derketin bajarekî dinê newsa? Rast e. Ne derkevin xebat dikin çine bajarê Bajarên dinê yani. Yani aslında potansiyela emrê we gencên emrê we da zêde ne li Cizîrê ez wî dibêjim yani. Hem keçik hem kurik yani mesela zêde bûn yani vê yekê dîtibû. Ew ê cadeya we cadeya mecburiyet cadesî bû çi bû yê ku meriv Sanat sokağı. Na na wê ne sanat sokağı. Ana cadeya we heye ya. Ana îdê dana wirê tije biye teve ew kê xwe danîne. Çi navê wê cadê? Ya Orhan Doğan. Orhan Doğan. Wêna ku diçe heta Orhan Doğan xastê. Xastê yani. Orhan Doğan ne? Ana çiqa germ ew ê derkê. He? Xwe derhîn dike lo. Bi rastî ez hatime vê dê ez mêzan cayê vê dê pir xweş e yani wek biharê ye. Bihar e newsa? Ez gelek kêf cayê vê de kêf xweş bûm. Ca Fener were tu ji dilê me re bêje. Ew ê germayî ez dibêje ax xwezî ez ana li memleket me ez bişewtiya ma. A ev ha işte eşqa be. Hesret e be. Bale. Hinek hene. Sıra te Fener. Me bawera sıra min e. De hadî ya Allah. De ka te çi bêjî? Şev tariya xwe tirsiya. Şev tarî. Eh şev tarî. Çikî ji te re bêjim sê çar wek bêjîn daxwaz hatibû şev tarî. Gotiye stranekê bi navê Fatîma heye. Ji Qamişlo straneke bi navê Fatîma gotiye ez dixwazim Fener xisûseten bêje. Ji Geverê, ji Yüksekovayê, ji Hekarya me navçeyeke wisa mezin e weka bajarekî ew ji weka Cizîrê wisa mezin e. Gotiye silava ji we re dikim, silavên germ. Gelek kesan gotiye em şerqiya dixwazin, şerqiya ha şerq heyra ser sera ser çava re. Ji Cizîra me re gotiye silavê xwe dişînim. Gencê me re silav dişînim. Li niha em li gotiye li Cizîrê qehwexanê navê qehwexanê jî nivîsandiye. Gotiye em qehwexanê ne me dengê muzîk ew kes son vekiriye gotiye ke ku dengê muzîkê veke kî dibîne muşteriyê me tên zêde dibin. Aha zêde hêka hereketlî zû muşterî kêm nebe bira. Dike kerim ke perêşan. Şev tariya xwe tirsiya, gur kelemê xwe tirsiyan, ez vebîna te tirsiyam yar. Şev male bi serê xwe, gul bi tenê serê xwe, ez mame bi hesrata te yar. Şev tariya xwe tirsiya, gur kelemê xwe tirsiyan, ez vebîna te tirsiyam yar. Şev male bi serê xwe, gul bi tenê serê xwe, ez mame bi hesrata te yar. Para min jana jînê, jiyanam ket kevînê, dîn bûm destê evînê yar. Ez agir tu dûkalî, ez guvan tu jî tîrî, biçî jî tu vegerî yar. Para min jana jînê, jiyanam ket kevînê, dîn bûm destê evînê yar. Ez agir tu dûkalî, ez guvan tu jî tîrî, biçî jî tu vegerî yar. Xwîl di dil da keliya, evîl dil da heliya, çavan li pêsiyan yar. Vegere min nehêle, dibînî dil bê hal e, wek xencer ser dil daye yar. Xwîl di dil da keliya, evîl dil da heliya, çavan li pêsiyan yar. Vegere min nehêle, dibînî dil bê hal e, wek xencer ser dil daye yar. Wek xencer ser dil daye yar. Fener ji Gurcistanê mesaj ji me re hatine. Ka bifikirin ya hûn li Cizîrê van binê îro hatine vê derkê mes binê mesaj ji we re ji Gurcistanê tê. Walla yani dinya çiqas ew ke ya. He ecêb e ya. Kekê Wezîr Enkûşî ji sazbendeke ew jî hunermendeke yekî wisa emrî wî jî nêzîkê şêst 65 salî ye. Silavê xwe ji we re kiriye. Niha li me guhdarî dike em jî silavê xwe em jî silavê xwe jê re dişînin Kekê Wezîr. Osman gotiye ji Cizîrê Hecî Ozmen. Hecî Ozmen dikim. Osman Oyman. Kî ev Osman Oyman? He, ji gotiye Osmanê Çanaqçî. Te nas kir? Cîranê me re. Cîranê te he. Ser çava. Gotiye bila perçekî canlî lêxin xewa me tê gotiye. Ser ser çava kekê Osman. Heyra belkî ji germê ye ya wala xwedê ê hereketî dibêjin camêrna. Ji Silopiyê jî gelek mesaj hatine. Ji Silopiyê Mûsa. Leyla, Emîr, Ednan, Enwer, Îdrîs, Ersîn ewana te Silopiyê mesaj şandine gotiye em silavê xwe ji wan re dişînin. Gotiye ku ewkeka me çê bive yanî programeka me çê bive em jî dixwazin gazî wan jî bikin werin Silopiya me jî programa me jî lê bixin van genca. Tabî van gencê me yanî ji ber ku koroyeka wan heye çar kesên ji wê koroyê ne niha li cem me ne. Mam mesela hûn mamostetiyê jî dikin öğrenciyê ku têne wê derkê an hê jî hûn öğrencî ne yanî. Mamoste me heye. Mamoste hene yanî. Mamoste. Mamoste Hecî Şivan jî şoxse serê me disekine silava rê jê re ji erdan qere hetan erda Cizîra Botan bi rastî gelek ser serê me disekine xebatên dikin. Ser sera ser çavara. Gotiye vana silava qeç kesekî re neşandin ha dibêje paşikê wê vegerine her kes wan re bixeyde. Huner mesaj vê mesajê şandiye. Enqere heta Cizîrê Cizîra Botan re em gelê silavê xwe dişînin û pêşiya me rêberê me Nuretîn Kömîr û mafê mamosteyê me Hacî Şolan û yê ji me re Gençlik Merkeziyê xebat dike em ji wan re gelek silav û rêzê xwe dişînin û pêşketina hevalên me yên Gençlik Merkeziyê Em pêşkeştina we silav dikin, silav û rêz Cizîra Botan re. Te ji aşiqim re mesela. Aşiqim e, aşiqim e. Ji aşiqim re ne bawara Birayê Hacî ketiye tê de îro. Wey ser sera ser çavara canım benim şêrzer mala te ava. Xwe nexeydî ne wisa hemû. Nan tu ne bixeydî. Rastiyeke di wir de nivîsan ez rastiyê tenê dibêjim. Ez ê sonê re dibe kamerê me. Çend deqê me nêzîkî wisa şeş heft deqê me maye. Em ê di strana têxin vî şeş heft deqê. Xwedê hez ke em ê kine têne. Hûn ê pêk ve bêjin yan hûn ê yek yek bêjin? Em ê pêk ve bêjin. Ana di strana jî em dikarin bêjin. Wextê me hê heye. Tamam. Çê dibe? Çê dibe. Divê nabe daxwaz hatine. Em daxwaza di dawiyê de wisa. Te demê part potporî. Dawiyê de wisa potporî ke em lêxin. Çê dibe? Çê dibe. Bi pêk ve ama ha. Em ê bireqsin û filan bê em ê xwe li erdê xin û. Daha dê kerem. Me bawer e te qerarê bide. He ez qerar bidim. Bide bide. Û çawa bike zanî? Di vê stranê de mesela em bêjin kesê herî mezin kî ye nava we de? Ehmed tê. Hecî tê. Recep tê. Em hemî vir de biran e yanî. Bisekine. Ez bêjim piştî wan potborîgê bikin. Mestayî tune yanî. Ji ber ku Ehmed zêde got ez naxewe, xeber nadim. Bira Ehmed dest pê bike, dû re jî potporî kem lêxist. Sıkıntı nîne. Çawa? Dil tariya şevareşta min dît xuyamo Carek nerî dûr keniya îsa undamo Dil tariya şevareşta min dît xuyamo Carek nerî dûr keniya dîsa undamo Li pey ketim min nezanî xewna şevê bû Xewna şevê bû Bavê min çû wext negihişte min xewna şevê bû Li pey ketim min nezanî xewna şevê bû Xewna şevê bû Bavê min çû wext negihişte min xewna şevê bû. Sekinî bû forsa berê dest li kêlekê Tispî dikşa şewqe serê Harbul hêlekê Sekinî bû forsa berê dest li kêlekê. Tizbî dikşa şewqe serê xar bû hêlekê. Rûneda min, min nezanî xewna şevê bû, xewna şevê bû. Bavê min çû ax negihişte min xewna şevê bû. Rûneda min, min nezanî xewna şevê bû, xewna şevê bû. Bavê min çû ax negihişte min xewna şevê bû. Di vê navberê de me me behsa Mesûd Cizîrî kiriya. Me got Mesûd Cizîrî ji xew ranebiye. Aha ca ji xew rabiye mesaj şandiye ji me re. Em silavê xwe ji te re dişînin kekê Mesûd. Me tişkî me tiştekî ne baş negotiye. Me got razaye me tespîta xwe kir yanî. Bala we ava be gençler. Gelek gelek spas dikim. Ciwanên wisa delal û xweşik ku wisa bi muzîkê re eleqeder dibin. Min dît ez gelek gelek kêfxweş im heqeten. Me jî dît em kêfxweş bûn. Ji bo xebatên we serkeftinê dixwazim. Hêvî dikim ku ev vêna hêviyeka ez îşallah temaşevan jî vê hêviya min re bêjin amîn. Van gencê me bigihîj meqsed û mirazên xwe. Ne tenê van gencê me, ew kes gencê me yên ku meqsed û mirazek danîne ber xwe ew jî bigihîjin meqsed û mirazên xwe. Meriv nizane kî diayekî qebûl dibin, belkî ana diayekî yekî qebûl bibe li ser we qewimî be ye. Na helbet diayekî Hêvî dikim yanî. Ji birayê misilman qebûl bibe. Destxweşiya we dikim hebo hebo hem Recep hem Fener hem Ahmet hem jî Şêrzêr. Ew kî ne Xwedê zane. Recep Gülüm, Ahmet Özdemir, Fener Aslan û Hacı Özmen ya jî Şêrzêr îro mêvanên bûn. Mala we ava be. Ez gelek gelek spas dikim. Xebatên we de serkeftinê. Heke tiştek bû di pêşerojê wext projeyekî kir telefona xwe telefona mora heye telefonê min bikin ez disa ez weyî we bikim mêvanê xwe. Çê nabe? Wey mala we ava. Ser serêm ser çavê min. Deka potporêkê em bireşînin. Ser dilê kezeba şewitî. Eman eman. Diçme Silêmanî rojim lêk yara ey wey zara jiyan tînem zara. Diçme Silêmanî rojim min yara ey wey zara jiyan tînem zara. Babir jî rojê xem nedlê xwara ey wey zara jiyan tînem zara. Babir jî rojê xem nedlê xwara ey wey zara jiyan tînem zara. Babir jî rojê xem nedlê xwara ey wey zara jiyan tînem zara.